Ew ê xwe bikin. Ji ber wê yekê jî ekîbên me yên govendger dîtir bi dans û govendê heman demê de dengbêjê me yê vê stranê dibêjî ji xwe şervan di vê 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 berhemê dibêjim. Em bi hêvî ne li asta ew tekoşîna hatî kirin, ew berxwedana li li herêmên parastina medya hatî kirin hingî layiqî wê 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 berxwedanê be. Ev karên hevbeş em dixwazin sazî û dezgehên me di zeviyên hunerê de bixebitin, dîtir bigihîn asta hemfikirbûna avakirin û hunandina berhemên hunerî. Li ji xwe herdem belkî ev wek stayl giyê me em dixwazin kelepora xwe wek wek gotin û edebiyata kelepora xwe bi nuh ve girê bidin li ser rewşên diqewimin. Vê va girêdayî te dî tabloyên vê berhemê wek aliyê dansa derbirînê yanî dansên derbirînê yanî reqsa tebîrî em bibêjin tê de ji xwe şîrove dike yanî qonaxên ew edebiyata nivîsa wê wê berhemê hate avakirin şîrove dike navbera dans û dîlan qonaxên tê re derbas dibe şerê şîr û rim û tîr û kevan û her wiha û mertalan e. Abija em dixwazin dîtir bi gavek nuh bi şêweyekî nuh staylgî nuh hinek gavin dîtir aliyê vê vê hunerê de wabêjin. Belê belê ji xwe mebesta me ji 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 gotinên stranê ev in. Ango êrîşê li ser me çêdibin. Bersivên me jî li gorî nirxên me yên pîroz yê vê serdemê di heman demê de nirxên civaka me yan kevn jî. Jîdera me ya hilbijartina axiftin û gotinên vê vê berhemê ji reseniya xwe me aniye û wek sentezgî li rewşa îro de hûnandiye. Em dibêjin belkî herî goncav ew e jî.